Dema xweş be şopînerên delal bi xelekeke nû ji bernameya pêşbirka rojiyê em bi hev re ne. Îro jî xeleka yekemîn em ê li bajarê Qamişlo dest pê bikin. Em ê niha bi hev re li kolanên Qamişlo bigerihin û em ê pirsa ji wa bikin. Ger bersivên rast dan ew ê diyariyekê ji Star FM bi ser bikevin. Şopînerên delal bi me re bin ji bo hûn nas bikin di dawiyê de kî bi me re bi ser keve. Merhaba. Ehlo sehla. Tu çawa yî? Baş im çawa yî? Sax be. Tu ji Qamişlo yî? A. Belê. Em beriya ku em pirsa xwe ji te bikin destpêkê rojiya Remezanê li te pîroz be. Sax be Rabbî li me hemûka pîroz be. Sax be. Rojî ev çend roj derbas bûn çawa ye bi te re heya niha? Wala rojî sal xweş e çile de yanî yek ne tiştekî nehsî. Gelekî xweş e bes li koçbera piçekî nexweş e. Xwedê çêke inşallah. Heyva tesamuhê ye. Xwedê li ser her kesî çêbike. Belê pirsa me dibêje roja jinên cîhanî dikeve kîjan rojê de? Heştê Adarê. Gerek her jinek nas bike. Rast e. Belê em ji xwe roja heştê Adarê li te pîroz dikin û li hemû jinan pîroz dikin. Sax be Rebî li hemûka pîroz be jinê Kurd û ê cîhanê bi tevayî pîroz be. Sax be Rebî. Pîroz be tu jî bi me re bi ser ket. Sax be. Bila bi diyariya te heştê Adarê be. Sax be Rebî saet xweş. Merhaba. اهلا عمي اهلا وسهلا كيفك عمو؟ على راسي الله يسلمك يا رب. عمو انت من قامشلو؟ لا عمو انا من ادلب مدينه معرة النعمان. اهلا وسهلا. عمو فيك أنت عمو. من امتى جاي؟ عمو صار لي بجي 10 سنين تقريبا هون. كيف لقيت قامشلو؟ قامشلي حلوه طيبه باهلها وبناسها. آه عمو رح اسالك سؤال. نعم نحن برنامج مسابقات عم نعملها بشوارع قامشلو، اذا جاوبت صح بنعطيك هدية. على عيني. عمو آه سؤالنا بيقول ما هو اطول نهر بالعالم؟ نهر الامازون. لا. في النيل. مبروك. على عيني الله يسلمك يا رب. تفضل عمو انبسطنا كثير بشوفتك. وانا بالاكثر شكرا لكم. Merhaba. Ehla wesehla ser çavan. Hûn çawa ne? Em baş in sax bin. Hûn sûkê çi dikin? Em hatine cilê eydê bikirin. Cilê Newrozê hûn ê bikirin. Belê em Newrozê li we pîroz dikin. Hûn her du bi rojî ne? A. Ê baş e Xwedê qebûl bike. Ya te jî qebûl kê. Em pirsekê ji we bikin. Ger we bersiv di rast da em ê diyariyekê bidin we. Kîjan ji we bersivê zû bide ew ê diyariyê bibe. Temam? Belê. Pirsa me dibêje bê serî û bê linge dimeşê bajar û gund e ew çi ye? Careke dî dubare kim. Bê serî û bê linge dimeşê bajar û gund e ew çi ye? Gok e. Nas nakim. Bifikire. Belê em ê pirsa xwe biguherin. Hûn diçin dibistanên Kurdî? A. Tu dikarî ji min tîpên Kurdî hemiya bêjî. A B C Ç D E I F G H I J K L M N O P Q R S Ş T U V W X Y Z. Belê spas dikim. Em ê diyariyê bidin te. Kêfxweş bûn. Kerem ke. Çawa yî? Sax be. Tu ji Qamişlo yî? Ez ji Qamişlo me. Xuya yê tu ji zanîngehê divegerî? Erê wela ezmûn bûm ez ji ezmûnê vedigerim. Çawa bû ezmûna te? Gelekî baş bû wela me baş danî. Belê inşallah tu bi ser kevî. Sax be Rabbî. Rojî tu bi rojî îro? Erê wela. Belê rojî çawa ye bi te re? Baş e haliyen xweş e. Piçkî vero te'eb e. Xwendin wan e bes baş e bi qedir. Yalla inşallah xweş be ser te derbas bibe. Ez ê pirsê ji te bikim. Ger te bersiv da ez ê diyariyekê bidim te. Pirsa me dibêje, bê serî û bê ling e, dimeşê bajar û gund e ew çi ye? Bê serî bê ling e, hewa. Na hîn bifikire te nêz kir. Bê serî û bê ling e. Dimeşê bajar û gund e ew çi ye? Çem. Belê, rast bû bersiva te, pîroz be. Sağ bû. Kêfxweş bûm. Sağ bû. Merheba xalê. Ahlen serçav ahlen û sahlen. Çawa yî? Baş sağ bû xweş te. Rojiya Remezanê li te pîroz be. Ya ahlen rojê giş pîroz be ahlen û sahlen serçava. Xalo rojî îsal çawa ye bi were sûk? Walla xweş û baş e. Em tî nabin. Belê. Ev bes satê ye xalo. Eh. Te li vir heta saet çi qas dikî? Heta saet sê çar. Baş e kar? Walla baş e. Eh. Hereka sûkê heye. Eh hereka sûkê heye eh. Xalo bernameya me ya pirsa ye. Eh kerem be. Pirsekê ji te bikim ger te bersiv da em ê diyariyekê bidin te. Xalo pirsa me dibêje çemê herî dirêj di dinyayê de çi çem e? Dicle. Na hîn jî bifikire. Em dixwazin tu me re bi ser keve. Eywa. Nîl. Belê rast e. Pîroz be. Ya halo sahlen ser çava. Xalo. Halo ser çava. Şopînerên delal vê dirêjî em digihêjin dawiya bernameya pêşbirka rojiyê. Heya xelekeke din û li bajarekî dî li benda me bin.